Bi boneya duwazdemîn salvegera damezrandina Ajansa Nûçeyan a ANHA di yekê Adara 2013 de ajansê şahiyek li dar xist û soza berdewamiya şopandina rastiyan careke din nû kir. Şahî bi amadebûna bi dehan ji rojnamevan û xebatkarên çapemeniyê li bajarê Qamişlo hate lidarxistin. Di şahiyê de axaftinên pîrozbahiyê hatin kirin. Di heman demê de sînevîzyon li ser avakirin û xebatên ANHA'yê hate pêşkêşkirin. Endama Meclisa Rêveber a ANHA Arîn Swêd li ser xebata 12 salan a ajansê got, ANHA'yê ji destpêka ku ava bûye, hewl da bibe çavê heqîqetê û di rêya ragihandina heqîqetê de şeş şehîd daye û soza şopandina rêya wan da. Piştî axaftinan nûçekan û malbatên şehîdên ajansê hatin xelatkirin. Em hewl didin di van karê ku em dikin em xwe heqîqeta ku li vê derê derdikeve, rastiya ku li vê derê gelê ber xwe digir, şerê gelê û şoreşgerî ê ku li vê derê çêdibe hemberî dewleta Tirk ya dagirker ewqase êrîş li ser me tê kirin. Di riya çapemeniyê de, di riya ragihandina me de, di ajansa me de em dixwazin bibin çavê heqîqetê û ji raya giştî re. Mirov heger behsa ajansa anha bike, ji xwe ajansa yekemîn bû ku di Bakur Rojhilatê Sûriyê de beriya televîzyonan, beriya radyoyan, beriya her kesî vê ajansê xwe di Bakur Rojhilatê Sûriyê de bi rêxistin kir û dest bi nûçeyên xwe kir. Bi rastî jî bi riya nûçeyên xwe bandoreke mezin hem di herêmê de çêkir hem jî di mirov dikare bije li derdora wê çêkir. Ji xwe di encama wê de jî şeş Rojnamevanên wê gihiştin asta şehadetê. Ev jî di encama şopandina xebatên ku di Bakur Rojhilatê Sûriyê de dihate kirin, çi di warê siyasî de be, çi di warê aborî, rêveberî, rêxistinî, perwerdekirina civakê de rolekî girîng Ajansa Hawarê pê re bû. Bêguman dem dema nû veguhertin û demokrasî, aşitiyê ye ji bo civakekî azad û demokrat e. Ser vî esasê, ser vî bingehê û ser vî felsefeyê Ajansa Hawar jî xwe bi sala sêzdehmîn re nû bike. Bi hemû hêza xwe, hemû rengê xwe, hemû dengê xwe bikaribe xwe bigihîne taybet Sûriyê û Bakur Rojhilatê Sûriyê bikaribe bûyer û geşedanên Sûriyê heyîna ji raya giştî re parve bike.